الدەستپێکێ بهێنتەنگی دروست دەبە ji bo ev kesê ku tûj dibe. Ez wê xalê bêjim ku piraniya nexweşên koronayên ku li Herêma Kurdistanê hene ew 67 ku niha hatîne tûmarkirin piraniya wan bi bêyî nîşanin rewşa wan ya tendurustiya cêgire. Li ev kesên tûj dibin yanî dema ku hez dikin ku nîşaneyekî li cem wan hene evin yên ku ji wadgirin bêhentengî li cem wan durust dibe. Kuxkeke hişkiya wan heye. Destpêkê hêdî dest pê dike ku hefka wan, qurgiya wan têşe hêdî dibe kuxkekê sivik êdî borîna demî tundtir dibe eger hat û nîşane tund lê derbikevin. Ser êşeyeke zêde lê derdikeve gel hewdana gewriyê li cem nexweşî durust dibe. Dîsan ji nîşanên vayrusa korona ku li cem tûjbûyî derdikevin êşana zavlekan masûlke yan jî êşana laşîk yanê nexweşî hemû dêşe êşaneke zêde wekû ku dibêjin. Bilindbûna pileya germatiya leş ta li cem nexweşî zêde dibe hin caran diçe ser 38 pileyan da. Ji tayê û kuxkê hişek piraniya xelkê têkel dikin gel nexweşiyên gel influenza din lê ev yek ji nîşanên koronayê jî kin dîsan serêşeyeke tund ji bo nexweşî çê dibe. Ev bi giştiya û nîşane ne yên ku heta niha me li ser koronayê dizanîn kesek tûj bûbe eger nîşan lê derkevin ev nîşane ne. Li hin kesên din hene ku nîşan li cem wan dernakevin. Du nîşanên nû hatine zêdekirin dibe ku evê nîşanên dil cem nebin ev li cem wan derbikevin. Ev jî rêyek be ji bo xelkê ku bizanin ka tûjbûne ya neb taybet evin ku gumana berkeftina li gel tûjbûyan heye yan jî ji dervê welatî hatiye. Nemana hesta bihênkirinê êdî ewî kesê ku tûj bûye ji nişkê ve hest bihinê nake û ya duyem jî hez bi tamê jî nake. Ev du nîşanin ku yên koronayê ne herî zêde derketine li cem wan kesên ku nîşanên din li cem wan dernakevin. Ev nîşanên ku em niha bi hez dikin ev her du nîşanên dawiyên ku jinû hene ji dezdana hesta bihênkirinê yan jî tamkirinê li Îranê nexweşên wisa hebûne li Emerîkayê jî tûjbûyên wisa hatine tûmarkirin li Fransa û Bakurê Îtalyayê jî nexweşan gileyî ji vê yekê kiriye ku ev nîşane li cem wan derdikevin. Dîsan li Herêma Kurdistanê jî li Sengeser û li Derbendîxanê evên ku tûj bûyne ewan hez bi van nîşanan kiriye ku ji nişkê ve ne hest bihînê dikin ne hest bitanê dikin. Lê ev vayrusa korona weke ku tê gotin dem bi demî xwe diguhre dibe ku di paşa rojê da ji bo tûjbûyên din hin nîşanên din jî derbikevin sanahîtir be ji bo pizîşk û zanayan ku bizanin dest nîşan bikin evê nexweşiyê li ev nîşanên herî dawiyê ne yên ku li kesê tûjbû derdikevin.